Cejna Newrozê nêzîk hat û cilê me yê Kurdî pir xweşik in û bi şahî ne û em hatin cilê Kurdî bikerin û li xwe kin di vê roja xweş û geş de. Rojek pir bi kêf û xweşî ye Newroz roja me Kurda ye. Cilê me bi taybetî mîneke din jê tê, azadiyek jê tê. Şal û şapê Kurdî heye em bêjin meselen girêdana gundî ewa bi diqeta ye. Şal û şapê Botanî hene, şal û şapê yê em bêjin aliyê Qeresê hene, şal û şapê Kurdê Başûr hene, şal û şapê yê Îranî hene. Ew her yekî nimûzecekî dide. Xwezaya me çiyayî bû. Ew çiyabûnê em pê derdiketin. Ne şal û şap ne ferah bê em nikarin pêk bênin. Bi nisbî ji yê jinê re kiras û xiftane bi êlek e, kiras û xiftane bê êlek e, kiras û xiftane bi pêşmalk e, kiras û xiftanê bi libade ye, bi lîre ye, pê çav e, çavgirtî ye. Yanî serçavgirtî ye wilo tiştekî wilo gelekî. Lê vêce ev didê daxuyanî ew daxuyanî wê nekê çawa li xwe dike. Heye weke pirpirîkê li xwe dike û çika tavêje pişt xwe. Heye weke kevokê tavêje bin milê xwe meselan berdikeve. Heye qutik qutik bi hiriye qutik bi mexmele bi şamoye li xwe dike. Cilê me yê kurdî hemiş xwezayî hatiye. Bi gul in, bi kulîlk in, bi çek in, bi pel in, bi dar in. Yanî çi Xwedê dayî rengê dinyayê, rengê sînayê di nav Kurda de nîne. Hem rengê xwe yê xwezayî ye. Em dibînin no miletê me ya erebî vê derê jî. Ew jî kêfa xwe ji wî çekê tênin. Em dibînin libe liba tên dixwazin çekê kurdî li xwe kin. Ji kêfa xwe ji kêr têne. Kêfa xwe ji cîranê xwe re têne, ji hevala xwe yê dibistanê re têne ya zinkuhuyê re têne.